Fatihe ku însan dixwîne xêr û siwabê wê digihê însanê mirî yan nagihê. Xetmekê bikin xêrê wê digihê ê mirî yan nagihê. Berî ku em bibêjin kî dibê digê kê kî dibê nagê kê dixwazim vê bibêjim Ebul Izz El Henefî xwedî kîtabê El Eqîde Tahawiye û min ji we re got çi ye yanî El Eqîde Tahawiye dibêje digê digê ê mirî xêr û siwabê Fatihê Quranê yanî çi xwendinê Quranê ku merî dixwîne dibê bînê rojî û bînê hec yanî Ferq nake. Îca dibê eger ku yek bibêje ê va tişta tune bû di nêv selefê îslamê, nêv sehaba û tabiîn de û ne pêxember va tişta rabera wan kir. Dibê cewab çi ye? Dibê cewab wê merî ji vî xwedî sualê merî pirs ke. Wê merî bibêje niha tu dibêjî xêrê û xêrê hecê û rojî û dua digê kî yan nagê kî? Eger ku bibêje erê em ê pê re bê ê çi ferq e? Çi ferqa vî û vî heye? Yanî wek hev in. Û ne û ne mena ku selef yanî sehaba tabiînan ku nekiriye bû delîl ku ku xêrê van nagê nagê ê mirî. Çimkî gihîştinê xêran tiştekî xeybî ye. Lazim e wehî ji me re bibêje. Îcar dibêje eger ku yek bibêje dibê ê Pêxember aleyhî selat weselam rabera wan kir ji wan re got ku hec û rojî û xêr vana got xêr digê mirî lakin ji wan re negot xwendinê Quranê cewaba van xelkê ji Pêxember pirs kir Gotin, Tu çi dibêjî rojî digê kê nagê kê, tu çi dibêjî em ji ber va hec bikin nekin. Yanî wana sual kir ser va tiştî hanê ku pêxember gotiye. Ne ku pêxember ji xwe bere got va tişta va tişta va tişta xêrê wan digê yê mirî. Yanî Ebûl'izz el-Henefî hema dikê bibêje eger ku yekî ji pêxember pirs kira wê bigota Qiraet el-Quran jî dige xêrê we dige rihê ê mirî. Nova kitaba vay jî di kitabê El-Eqîde el-Tahawiyê de. Hêjare em bibêjin kê got xêrê xetmê Quranê, xêrê Fatihê dige însanê mirî. Ebu Henîfe, îmamê mezhebî Henefî, Ehmed bin Henbel, îmamê mezhebî Henbelî vana Gotin ku xêr û siwabê xwendinê Quranê digê ê mirî. Di kîjan kitabê de va şora heye? Di kitabê El-Eqîde Tahawiye de. Hêcarê ser Henbeliyan kitabê wan yanî pirrî meşhûr navê xwe navê navê xwe El-Muğnî ye. Muellifê xwe navê xwe Ibn Qudame El-Meqdisî. Ibn Qudame El-Meqdisî dibêje dibê we eyyu qurbetin Fealeha we ceale sewabeha lilmeyîtî nefeahu zalik yanî çi tiştî ku tê de xêr heye yanî çi tiştî ku merî dike bi niyetê xêran û hesenatan ew çi tiştî ku werga ku merî bike cayîz dike ku merî bêje xêrê wê ya Rebî bigîne rihê rehmetî û dibêje yanî şektin nene ku xwendinê Quranê ew jî tiştekî wanî ye. Ibn Teymiye çi dibêje? Ibn Teymiye dibêje Es-sewabu ennel cemî'a yasilu ileyhi yanî xwendinê Quranê xêrê xwe digê rihê ê rehmetî. Û hinek delîlan jî dibêje min ji we re yazî kirê ê ku dixwaze behsê delîlan bike. Va gotinê Ibn Teymiye di kitabî wî El-Fetawa El-Kubra de. Û rastî min pir delîl ji we re yazî kirine. Ê ku delîl dixwaze binêre wê binêre. Lakin ez dixwazim vî hedîsî wî nime ziman. Hedîsekî pirî meşhûr heye di nêv misilmanan de. Dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam gotî Iqra'û Yasîn ala mewtakum. Yanî bixwînin sûretî Yasîn li ser miriyê xwe. Va hedîsa ez dixwazim ji we re bibêjim ku va hedîsa neyî zeîf e, ne hedîsekî bi derewan gotine pêxember gotiye, na va hedîsa Es-Siyûtî gotî hesen e û Îbn Hecer dibêje sahehehu Îbn Hibban. Ê ku gotin ku xêrê xwendinê Quranê, xetmê Quranê yan Fatihê nagê rihê rehmetî. Ew kî ne? Eş-Şafiiya ê meşhûr ji mezhebê wan dibên nagêkê. En-Newewî dibêjê el-meşhûru minel-mezheb, pişte bîne ku me re gotî, yanî dibê gotî xêrê xetmê Quranê yan Fatihê dibê. Nagê rihê mirî. Lakin mesele ne wanî ye, yanî meseleyên dayîn û standin heye li cem mezhebî Şafiî ye. Çira? Leanno Eddimyatî di kitabî Ianet Talibîn de dibêje, dibê ê ane ku dibêjin ji ulemayê Şafiîyan xêrê Fatîhe û xêrê xetmê Quranê digê rihê rehmetî, dibê hinekan ji wan dibêje, dibê Es-Subkî, Îbnus-Selah, Et-Taberî, Îbnu Ebî-Dem, Sahib-i-Zexair, Îbnu Ebî Esrûn, vana alim ne pir re mezin in di mezhebî Şafiî de. Vana dibê, dibê vana gişkî dibêjin ku xêrê Fatîhe û xêrê xetmê Xwedê Teala yanî digîne însanê mirî, digîne rihê rehmetî, çi re nagînê kê. Lakin Îbnu Selah dibê çi? Dibê gerek wextê ku tu El Fatîha dixwînî yan xetmê dixwînî, dibê gerek tu cezm bikî, yanî tu bibêjî, tu bibêjî ya Rebbî xêr Û siwabê vê Fatîheyê tu bigîne rihê rehmetî. Wanî gerek dibêjî. Ne bînî ku çê dibe dibêjin rûniştîne dibên El Fatîha. Yedî El Fatîha wanî nabe. Dibê gerek tu bibêjî yanî tu bibêjî ya Rebbî xêr û siwabê vê xwendinê me Fatîhe tu bigînî rihê rehmetî. Dibê vaya yanî vê tiştî dike şert ji vê meselê re. Ez dixwazim vê da vê dawî bes tiştekî bibêjim. Gor ku min xwend yanî va mesela gelek kitaban xwend. Însanî hanî mirî di tirbê de. Bînê ku însanekî çavî xwe yanî destê xwe wanî dide ser çavî xwe wan ber qêpî sekiniye û li dûr dinêrê ka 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 yek Xêrekê bike û bibêje ya Rebî xêrê siwabê vê taetê ku min kirî bigîne rihê rihê rehmetî. Yan duakê jî re bike yan fatihakê bixwîne yan zarî wî rindiyakê bike yan yanî çi xêrê ku însan dike va tiştê wan ku me ji we re gotî digêkê. Îcarê ew jî di tirbê xwe de çi wextê ku va xêra digêkê bînê ku yanî xweşiyakê dibîne. Yanî ferilxiyakê dibîne. Ê fe bi sebebê wê wê ferilxî, wê rehetî îcarê sirf dibê belkî yek tiştekî bike, belkî dîsa va xweşiyê ez bibînim, belkî dîsa ev vê rehetî bibînim. Îcarê rehma Xwedê li mirî me bê û li mirî we bê û Xwedê Teala înşallah mirî me, mirî we Ji xêr û siwaban mehrûm neke, berê ji xêr û ji xêr û taetê zarî wan wan mehrûm neke û dûra ji xêrê misilmanan giyan mehrûm neke. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.